Bale temaşevan heja ji bo gotûbêjeke bêhtir jî li ser rewşa awarte ku Efrîn îsal tê de derbas bû ji bo Newrozê niha dirê Skype Mamoste Ebdulbasit Hemo Cigirê Serokê Hevpeymaniya Nîştimanî ya Opozisyona Sûriyê li gel min e. Mamoste Ebdulbasit cejna Newrozê li te û li gelê Kurd pîroz bê. Eger te behsa vê rewşa awarte ya ku li Efrîna Rojavayê Kurdistanê hatî kirin ji ber çi bû, sedem jê çi bûn ku wan grûpên çekdar li wê dirê nehiştin xelkê Efrînê Newroza xwe bikin û weke tevaya navçeyên din yê Kurdistana Sûriyê. Di pêşî de cejna gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim. Gelek spas mamosta. Taybet jî cejna gelê me li Efrînê, li Şingalê û li Kerkûkê û silav û rêz û cejna wa û ya arkê tevayê pîroz be yekek zinar. Hûn dizanin ji bo nî helkefta cejna Newrozê helwesta Îtîlafê zelal bû, daxuyaniyek derxist û min jî weke cigirê serokê Îtîlafê gotinek bi zimanê kurdî û bi zimanê erebî bi cil û bergê kurdî helwesta me wek Encûmena Kurdî wek Îtîlaf pîrozeya Newrozê û Newrozê gelê Kurd û Sûriyeyê û gelê Sûrî tevayê pîroz kir. Û wek rojeke fermî ye, taybet e, yanî utla ye, wek Newroz, wek hemû cejnên Sûriyayê ên niştimanî. Helbet ew qedexebûna ku çêbû hinekî destpêka wê ne helo bû. Cih nayê ji bo nî ser esasê ku wa gotin hin û ji bo nî rewşa ewlehiyê. Me hinekî şopand encûmena me kurdî nûnertiya wê li hemû aliya heval û dostê me yê bi hev re yê ku di Îtîlafê de hemû kar û xebat kirin. Û piştre jî daxuyaniyek dî derketin û ne li cihê ku hemû ciha bibê lê cihna jî wê bibê. Lê mixabin ew tişta neçû serî û hinekî daxuyaniya Encûmana Kurdî jî derket. Ji bo nî bêhtir rewşa ewlehiyê helbet cihê nedilxweşiyê û şermezariyê ye ku ew hêzên çekdar vê îrada gelê Kurd û Newrozê nehiştin bi awakî azad ku karibin rewla xwe bin. Lê tev li wilo jî Gelê me di Efrînê de Newroza xwe bi awayê xwe, di dilê xwe, bi agirê xwe li ser banê xwe, gund û bajarê xwe bi awakî fermî pê xistin û bi cihê dilxweşiyê bû. Ji ber hûn dizanin yanî Newroz nîşana azadî û aştiyê ye. Çi kes nikarîbû miletê Kurd bitewênê û Newroz jî tu carî nayê tewandin. Baş e mamoste Ebdulbasit, ew grûpên. Pêşeroja Efrînê wê bi ser keve û Newroza Efrînê wê geş û xweş bibe û gelê Efrînê tu carî natewê û paş ve nameşe. Baş e mamoste Ebdulbasit, ew grûpên çekdar yên ku kiryarên bijin nemirovî li hember Kurdên Efrînê kirin û nehiştin agirê Newrozê pê bixin, Di şeva Newrozê endamekî Komîteya Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye desteser kirin û lêdan gujmê pereyek jî ku li gel wî bûn jê standin. Ew kes wê çawa werine sizadan, îtîlaf wê çawa li hember wan icraata bi Belê ew em dişopênin, me gihanda gelek ciha û me îro jî û duho jî me bi hemû astê ku distê dest me ve tê wek îtîlaf, wek erkê li dest me de yanî. Me dengê xwe gihande hemû dera û em şermezar dikin yanî ev kiryar çênabin, ev dijî nîşana azadî û aştiya Newrozê û şoreşa Sûrî ye û ev kiryarê ku dibin bi rastî çavsoriyeke mezin e derheqê ve û divê hed ji wan re bê danî û ez bawer im ewana wê bişopênin û kesên ku me telîfonî wa kir ew jî erêbûna xwe dan diyarkirin. Hûn dizanîn jî îro gelek hene destodesto ne û ev tiştê ku dibin jî kiryarên hedef û armanca wa jî şoreşa Sûrî û nakokiya bixin nav pêkhateyên Sûrî de, çi Kurd, çi Ereb, çi Tirkuman, çi Asûrî, ev jî bi armancên bi rastî ne ji bo xizmet û hêviyên xelkê Sûrî û yekrêziya gelê Sûrî tevayî. Baş e Mamoste Ebdulbasit, her hêzek li çi navçeyekê dema ku boneyek helkefteke bi vî rengî li pêş e dikeve rê de, amadekariyên xwe dikin da ku ewlehiyê biparêzin. Dema ku Newroz hate pêş ji bilî ku amadekariyên parastina ewlehiyê bikin, Demûdest rêgirî li encamdana Newrozê kirin ku ji kevn ve li bajarê Efrînê di heyamê rijêma Beşar de jî Newroz her dihate encamdan û rêkarên ewlehî digirtine ber wê rijêmê. Lê ev grûpên çekdar bi çi mafekî rêgirî li xelkê Efrînê kirin ku nehênin Efrînê Newroza xwe bijin vejînin? Ne min got yanî tiştekî ti carî qebûl nabe û şermezarî ye yanî û çi awayê kes nikarî Newroza gelê Kurd û Newroza Efrînê bisekinînê. Lê hûn dizanin şert û mercê miletê me di Efrînê de jiyan dike. Helbet bi bi hinek bi hebûna va hêzê ne hemû wek hev in. Hinek jî rola we baş e û hinek jî ê got bi kîn û û bi bi ecindeyê xwe tê meselen. Lê ez bawer im wek min çawa got bersiva wê gelê Kurd û miletê me li Efrînê bersiveke bi aştiyane. û bi berpirsyartî da û Newroza xwe di dilê xwe de û ser banê xwe bi mûm û û agirê Newrozê li ser çiyayê Efrînê ti carî natewê, ti carî navemirê. Gelek spas ji bo mamosta Abdulbasit Hemo cêgirê Serokê Hevpeymaniya Nîştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ku di rêya Skype ve li gel min bû. Dubare cejna te û ya gelê Kurd pîroz be mamosta.